Na dew namey xo Dêran o. Dêran semedo ki verî wen tiya de kilîsey bî, kilîse dêr, dêr yanî kilîse o. Semedo ki çend heb kilîsey bî, aye ra vanê Dêran. Kirmanckî de yanî Zazakî de ma hem vanê Dêran hem zî vanê Dêrey. Dêrey yanî çend heb ma vajî dêrey, çend heb kilîsey û dêran zî xora reyna çend heb kilîsey name uca ra yeno. Mesela Şêx Seîdî Pîran de ma vajî dest pê kerdo. Pî mi bi xo zî semedo ke rojê ewîlî ra mîyan de bîyo. A mesela zaf bi teferuat ti ma re ma rê vatîni yanî. Tabî ez hema vernî de vaja tena pî min nê yanî pî ma vajî yew xusûsîyetê ey o cîya çin bi hanî ma vajî dewij pêro yanî. Yanî şêx wexto ke cayna ra yeno şêx amo ma vajî mîsal amo Dara Hênî, Dara Hênî ra amo Dara Hênî ra amo Licê, Licê ra amo Hênî, Hênî ra wazen şiro Pîran çimkî birayê ci key ci Pîran do Şêx Evdirehîm. Bazen şir bi mêmanê ey. Mesela mi vîr o vatêne wexto ke Şêx Seîd ame Hêni ra ame dewda ma de mend. Yew şew, şewa peyên yanî qiyamê ra yew roj heyaketê pîlan ra yew roj ver. Pî mi tim vatên vatê ê mi key mi vanê yew qulik bî yanî yew kew teng bi werdî bi ama vanê a şew heştês tene vanê key mi de mêman bî yanî. Dewijan ê pêro mêman ti zanî kurdey de hani otel çin a tîya de. Herkes mem pim van heştes nêkeyim. Roj bî roj bî ma ma şefaqê serê sibay dan piro şon pîra. 300 400 merdim uca qelebalık var. Welhasıl şex vono kamini ber tepşen danê piro ya erzeni yo axor welhasıl seken. Tifing uca teqeno. Yo roj tespit kerd eşto vat ma Diyarbekir'i gêni yani. Milet pêr şiya. Uca de şew tabi zimistan biyo. Şew çî teqnenê, çî da fînenê yani. Velhasıl apê mi, datê mi uca birîndar beno. Dima tabi çend dima Tirkî vanê işte temizleme hareketi, tepeleme hareketi dima yenê. Yenê nara dewijan kom kenê. Dewa maya mi de yani dewa xalê mi. Û camêrdan pêro benî camî, Qelbîn. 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 Dewa Qelbîn. Da camêrdan pêro vin bêr camî ben camî de top kenî, pêser kenî. Wina zek Tirkî vin göz kararıyla. Wina ewnênê ci. Tı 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 bêrî. Xalê mi zî wina ê qerefetlî tenê wina ê ki baba egîti asanê xurtê. Înan weçînenê yanî. Name, çi kerdo, su çi çin o. Tı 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 înan kom kenê. Anê benê çi de. Vanê ma şima benê maden. Yo gruba camêrdan ama kalbini cidawi. Vanê ma şima benê maden. Ra ra benê panan. Pêro kiştê. Xalê mi uca xelisya. Xelisya va sungî day piro. Sungî day yo eba pira biya. Eba senî eba ginena hema guvdey cênî resen o xo çeng keno. Çeng keno xo merginan ma ven. Xo mergin yani zek. Xo in mosnen. Kueno falan. Dima ê şunê û arzen tev dest girêdayê remen. Tabi ez tiya de şiya ma vanê mektebo verên yani ilkokul. Ez panc sere bi ez şiya. Ez werdî biya yani. Ma panc ser mi uca wendo. Dewe de. Dew de. Dima ez wext dime panc sere mi panc serrî zî uca wend des serre ez biya mekteb qedînawo. Malmîsanij verê ke şêro mekteb tirkî nêzano. Yew roj mi dî ay embazanê mi xor gadan talebanê mektebî va Huse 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 hele bê mi va çi? Wele bo mi hem seke Malmîsanijî rê vana xas xas Malmîsan. Va me hemse kir. Me hemse kir. Von me heme baş. Me hem von Malbîstan von bir, iki, üç, dört, beş, altı geldi. Ê vona wenî. Altı ra pey vono geldi. Awa jey de vîr de menda. Wexto mi Pîran de zî wend, mi zaf bi ezîyet wend. Ezîyet çi bi? Ez zaf qij bîya, ez şenik bîya, werdî bîya yanî. Yani des serre bîya ez. O rayîr ma vaj saet, saet û nîs çend deqe yo. Feqet çamur bi, vewr bi, serd bi, kincê ma çinî bî, sewlê ma dor rast sewlê baş çinî bî, paltoy ma çinî bî. Ez heta tersaynî yanî o alîndox mi mesela musna to ya alîndox nika to ewnî hiç duz ti vanî belkî. O wext mi rî ze yew çî ez şinî xom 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 awa min ez tenya ya şew gege roj gege erey gege rew serd bî falan heta gege ez maya mi mesela vor filan varayn maya mi tabi maya ti zanî hîna pîze ma vanî pîzeveşnî yanî şefqatî hîna esto maya mi amênî mi ez berdinî hetanî a alîndox hetanî uca. Van metersi işte ez to ra ewnîyaynî falan. Ma zaf ezîyet o wext wina bi yanî tenê ez ne ekserê wendekarê yê ke dewan ra ameynî zehmetî bi yanî. Ma têrê çî mekteb û hîrê ser mi pîlêr. Wexto ki ma şîn mekteb, mekteb dêrê di ma wendin, ay wext tabî îlkokul û farqlî bi ma ra. Zaf farqlî bi. Zaf çalışkan bi, zaf xebatkar bi yanî. Yona nayê bi, özellik jey bi, zaf oturaqlî bi. Şerin nêbi tu gede esto mesela gevezey keno falan şo bo. Ina zaf olgun. O wextê ma de yanî dew ra kesî mektebê verîn dima, îlkokul dima kesî nêwend. Tenê yew birayê mi wend wendbi şibi mektebê mamostayan öğretmen oxurî de wendbi. Tesîrê ê birayê mi ra û bi tewsîya ey, bi yardimê ey, bi alîkarî hetkarîya ey o wext Pîran de ortaokul newe virazîyabi çend serr newe virazîyabi. Ez şimi uca. Orta mekteb, mekteb miyanên wend yani. Mi yew serr mi uca wend sinifa verîne. Dima birayê mi Kek Hüseyin o bi mamosta, mamostayê ortaokulî. Tayînî ci vejîya Çankırı, yew qezay Çankırı. Semedo ke birayê mi uca mamostayî kerd, va şima zî bêrî mi het. Ez û yewna birayê mi nameyê ci Elî bi. Ma berd xo het, ma uca şî wend. Ez hîn şiyo mekteb, Mi dît, ez mekteb qedina öğretmen okulu, ez şiya eğitim enstitüsü. Eğitim enstitüsü qedina, mi Malmîsonij û Elî mi xwu berd yew ser xwu berd mi het wend. Kek Huseyîn semed û zanan ê öğretmen okulî qedinabi, ê wextan öğretmen okulu ê ke biqedinayne sem meslek, mekteb mesleğî nêşiyanî şêr unîversîte. Heqê înan ma vajî öğretmen okulu, sanat mektebî, Şey İmam Hatip falan mezun nina nişan şir üniversite. Birayım mi ayra va şıma şir lise biwaniye. Ina do zaten veri inan wend, inan birayan wend yani pijin aqrî bi yani aqrî yo merdim jinday wendiş yani. Ê o te antin pîsiye yew çeku, yew kelima, yew çi antin pîsiye. Extiyaran mextiyaran sera geyra bi tan çi antin pîsiye û ay çi xu rê got pera bi yani. Kitab je girotînî wendînî ma ez tira ma vajî fayde dîn, îstîfade dîn. Malmîsan, namey Malmîsan in ku, Malmîsanij, namey in ku yo. Verna Malmîsan. Embazan ma bêrin pêşî yatılı okul keyfîne amey falan. Yatılı öğretmen okulu. Öğretmen okulu Diyarbakır'da. Bi tesirê birayê xwe re ma şî lîse de min û birayê xwe ma lîse de wend. Ziya Gökalp Lisesi Diyarbakır. Uca hîrê serrî ma mendî. Ma wend yanî. Mamosta Mehemed Malmîsanij serra 1952 de bi nameyê Dêran yew dewa qezaya Pîranî ke girêdayeya Diyarbekirî de maya xo ra bîyo. Nameyê pîyê ey Dewrêş, nameyê maya ey zî Gewez a. O bi xo çar birayî û hîrê wayî, hewt gêdeyanê aîle ra yew o. Uca tabî ma behs serra 1969 kenî, o wext tu dî tevgerê, hereketê wendekaran dest pê kerd verî Fransa de, Parîs de, dima Tirkîya de zî. Min zaf meraq kerdini yani min wendini. Tabi verîna yew nêweşiya min a wendişî esta ez çi biveyni ez wenino yani waneno yani. Ez tabi o wext idealist yani ciwano wina saf dinya ez vano senî merdim bixelisno hani sek mi ser o menda dinya ez xelisneno yani. Yani kam ideolojî kam fikir kam bawerî pey dinya de yew edalet virazîyeno neheqî nêbena zulm nêbeno feqîrî nêmaneno falan. Mi waştên dîn nê mesela hel bikim mi wendî zaf wina zonî nişî mîyan ra vejî. Ê faşîst xora dişmenê kurdan bî. Welhasil netîce ez resaya yanî fikranê şoreşgera, fikranê ma vajî îşte demokrat, şoreşger ê. Bi o şekil yanî şew û roj mi wendînê. Ema ferq yanî çi bi mesela tay embazî bî hema lez bînî ya çepgir ya rastgir. Ema ê mi zaf dewam kerd. Mi înan munaqeşe kerdinî. Ez şiya Devrimci Doğu Kültür Ocakları abî o wext. Fakat yani bê Devrimci Doğu Kültür Ocakları zî mi de ya Kürt yani mesela rey şi Türk Ocağı diye yew çiye. Türk Ocağı yê faşiston yani. İşte Kürt yok Türk vardır konusunda konferans bilmem kim konferans verecek. Mekteb ma de wina yew ilan. Biz var çi ez şêri filan. Şi Türk Ocağı. Adresi şi Türk Ocağı pıra. Ez genc yani 7-8 serre. İşte yew ehmaq vejîya. İşte Kürt yok. Ya behs ke. Ben peynî de tabi kalabalık salon pêro extiyar mextiyar kelli felli merdim yani. Soru soran var mı? Yew va buyurun yani. Ew ne zanen yew tıfıl yew eno saf savan. Mi va Kürt. Mi va ben Kürt'üm. Mi ra ewnîya sen ne diyorsun? Mi va Kürt ben, mi va ben bak ben Kürt'üm falan. Tabi ê zanê ez yew saf yew genc falan waz wazenê mi çî bikî îqna bikî ya işte tamam Kürt ama şöyledir böyledir falan. Rey sınıfa ma de yani texta de nuştî yew tebeşîr. İşte Kürt Türktür. Kürt Türktür. Ez şiya mi binî ci nuşt. Türk Kürttür. Ya diyor faşistler olarak sen ne diyorsun? Var ne? Var siz zaten diyorsunuz Kürt Türktür. O zaman Türk de Kürttür yani aynı yani. O zaman Türk Kürt olsun yani. Madem madem aynıysa wexto ku min üniversite de wendinê tabi hetê maddi ra imkanê ma çinî bî. Milli Eğitim Bakanlığı yani Wezaret Perwerde yew imtihan akerdbî seba bursê. Mi o yew kompozisyon va binusî falan. Kompozisyonê min zaf rind bî yani dersê min ê tayn dersê min lîse de zaf rind nêbî ama edebîyat edebîyatê min kompozisyonê min zaf rind bî. Uca ra min bi derece min o burs qezenc kerd yani. Dima min êdî burs bi burs ê çar serî min bi burs wend yani. Yani mesela min çar serî wendo pî min yew quruş nêdawo min yani. Ey dest bi unîversîte kerd wexto ke min pîre şalvar pay kerdin o wext yanî hina vêşî bala mi ant. Hina vêşî min meraq kerdin no kam o çi yo çi çima çi rê wina keno. Normal mesela ê ke îlahîyat fakultesi qedênanî ê wextî de ya benî işte müftü filan Ya zî benê îşte lîse de, îmam xetîb de, orte ma vajin mektebanê ortî de benê mamoste. Ez bîya mamoste, ma qure ant, bi qure bi tesadufî ez daya Kolik yanî. Yo çîyo enteresan, mi ra ver birayê mi kek Huseyn zî uca mamosteyî kerda. Tamamen tesaduf yanî. Tabî ez hîn wexto şew uca ez kurdperwerîya mi, şoreşgerîya mi hîn ma vaj gorey mi çî bî hîn eşkera bî yanî. Uca de ma him ders da him zî ez tenya nê tabî yew grûb tay embazê ma êk şoreşger ma o wext vanî şoreşger û kurdperwer yanî di hetê ma bî yew ma welatperwer bî kurdî bî yewna ma çepgir bî. Ê çepgiran tirkan ma ra van şima milliyetçi işte şima şovenîn ez çî falan. İşte kurdî çinî falan filan înan keno MHP'lî keno ülkücü. Ma şin eksê ê kenî ma vanî zûrî kenî. Mesela min sınıf de kurmancî qal kenî. Kurmancî ma qal kenî, zazakî qal kenî, wendekaran de ez şew şînî mesela yataxane yat, yatılı mekteb. Lise de zî ez şînî. Yî bo de şînî sınıf talebeyê ma weş î yani şahidê min zav ê. Ez şînî min van mesela. Kurmancî ka çîrokek bêjin mesela xwendekar ta pêro heyran kêf îna amên ê mamostayê bînî şînî recifiya newtanî cesaret nêken yew kelîma kurdî vaje şînî yataxanan van ka yew çîroka kurmancî bêjin wendekar vatin ê bîn pêro kêf îna amên falan. Wexta ke zî lîse son sinife de Mehmet Tayfun hat vê derê. Hat vê derê. Tiştekî li me re pirî ew bû ki pirî mezin bû li me re tiştî ki bi xweşiya me dihat. Digotin ki Mehmet di kurika re kurmancî xeber didiye. Kurika şaş şaş bûn yani Allah Allah vay yani merik tê ye natirsiye li me re kurmancî xeber didiye. Pir bi xweşiya wan jî hat tabii. Û mesela mamosta bî û komela mamostayan bî TÖBDER yanî Türk Öğretmenler Birliği. Ma şubeyê ay zî viraşt, uca zî ma xebitiyaynî. Faşîstan ma daynî pêro çend rey şer bî, çî bî ez kewtim ma berdî qereqol, tay embaz birîndar bî falan. Tim teşxele bi ma zî ma nêvindertinî yanî ma zi xo gore. Heftê û şeşa berjortir yanî 77, 78 di TÖBDERê de ser navê rêxistinê me gelek ji nêzîk re bi hev re kar kir hem di rêxistinê de û hem jî di mesela TÖBDERê û ew ê xebatên din de. Çend tewirî surgun est yanî mîyanê kurdan de çend çeşît surgun estê. Yew ma vajî yew çeşît memûrê kurdî memûrê kurdî dewlet nêwazena ke Kurdistan de bixebitê ê ke kurdperwerî tabî. Înan surgunê Anadolî kena mîyanê tirkan kena. Hepis do yew mehkum o. Ma vaj Diyar hepisxaneyê Diyarbekirî do. Ey Diyarbekir ra şawenê Samsun cezaevî mesela. O surgun o yanî. Yewna surgun esto şarî, xelk, milet bi xo ma vaj yew wext Ma vaj Gelî Zîlan ya Pîran ya Dêrsim wext ê hedîsey, ê serewedaritişî, ê terteley bî, dima sekerdo bi hezaran, bi dehezaran însan, ma vaj Dêrsimijî, miletî yanî, surgunî Anadolu kerdê. Anadoluya Mîyanîne, Trakya filan. Nika ê ma semedo ke ma mamosta yê, ma memur ma surgun kerdê, derg nêk kilm vajî yanî. Ez semedo ki tabi dewlet wina gird kerd işte azgın nêzana Kürtçü filan dosya wina çi kerd şişirme çi kerd. Lez waştinê mi sürgün bikî. Nika sürgün tabi tan kaydê xo est tan çi estê. Ê ê Kolikî ê Semsûrî ê zi o wext milliyetçi milliyetçi Tirkanê yani rasistê. İşte no Kürtçü nefret kenê vanê rew ma ney sürgün bikî wa Eziyet bivîno yanî. Anqara ra erey keno diye il içi sürgün diye yew çi esto. İl içi leze ney sürgün bike. Ez şawita yew qezayê Semsûr esto Besniyo namê ci. O girêdayê uca yew nahiye esta Suvarlı. Leze sürgünê Suvarlı kerd. Ez şiyo Suvarlı, Suvarlı serê yew koy, yew nahiye dewe vajî yanî. Yew ortaokul uca esto. Normal mesela ez mi üniversite wenda, ek üniversite wenda ekseriyen normal daynî lise, mamostay lise bi yani. Neyse ortaokul. Ez şiyo ya problem çi yo? Nika ez tabi zewcnaye, lacê mi, cinîya mi estê. Uca ban çino ez kira bika. Yo dewa, herkes key xo do, otel çina, ban çino. Xanî çino yani. E ez kotê biman, ca çino. Tuwalet çino. Tuwalet diye yew çi çino. Herkes key xo de tuwaletê xo esto. Tuwaletê mi çino, cayê mi zi çino. Mesela yew çiyo zav hani çiyo sıradan yew çi yani ma çiyo bî ca ver. Nika ez şir kot tuwalet yani. Mekteb ez gerek şir. Mekteb tamam ez roj ez şew ez kot şir. Neyse netice yani keye çino, ev ban çino ez bi kira bi kira çina. Kes nêzano ke. Va yew di üyey ma, di endamê ma uca estê, şoreşgerê, mamostayê, ê mamostayê ilkokulê. Va ti şo adresa yin da, va şo pers înan bivîne, ez şe mi ê dî. Ez şe mi dî embaz, işte yew palas, yew kilîm erd rakerd, uca rakuenî, va ti tîya raku yanî. Ma erd rakuenî yanî, kar û ma çî çin o yanî. Reyna hani memnun nêmendê, uca ra surginê Afyon-Bolva din İmam Hatip Lisesi. Maxsum Şawin İmam Hatip Lisesi yani. Şu Bolvadin tayn cayan de ülke ocağı esti. Bolvadin ti koni zera yew apartman una yew çi be büyük ülke ocağı. Yew verg. Yew kutik wina fekê xo akerdo. Yani uca ez tay xebtiya yani. Tay mi key xo nêverd yani. Afyon'da zaf tay. Mi key xo nêverd Besnî zî yani Suwarlî zî. Jî hatine serî wî ku sirgûn bîye û bi tenya xwe maye û mala wî li derekê ew li derekê maye û çûye alî Anadolî hatiye sirgûnkirin û ciyê nexweş û ciyê nav faşîstan û ya jî li Kurdistanê ya li vira ya li wira bê. Wexta li Kurdistanê gelek caran me bi hev re yanî min li dayê hevdu xebat kiriye. Mesela tey bira hîn li Kaxtayê bû me program kir ku em çûn li Kaxtayê me semînerek da. Ez ciniya xwe ne feqîr işte laj xwe min cay verday min va şina min ez zana çunki uca nêverdan danê ma ro yani. Welhasil ma Tayê ez xebiteya uca min îstîfa kerd yani. Min ca verda min va ma kişenê yani. Min ca verda ez ameya Diyarbekir. Ez ameya Diyarbekir min mamostayê ca mamostayê ca verda. Ama tabi ciniya min esta ma vaj lajê min esto ez ameya işte ma yew bon kira kerd. Tayê zaman ma uca mendê. Neyse tim ey birayê min Hüseyin yani ê tim ez spasdar ê tim ê min rê yardım kerdê. Dima yew embazê mi bî çi milê tim di wezaret de bi yetkîlî yew müdür falan yew çî bî. Ê va va eger ti biwazê ez şeno tay newe ra to bikew mamoste tay xora ez mamosta ya ya. Îstîfa ke müstafî vanê yanî. Ti wexto ke çend wext nêşî vanê müstafî sayıldı. İstifa edilmiş sayıldı yani. O tabi mi şinasneno va ez şeno newe ra to ma to tayin bikî yew ca yanî. Mi va wazen ti kotî wazen va Kurdistan hema kam bajar beno Diyarbekir, Çewlîg, Dêrsim ez nê cayan wazen. Şi baqanla mi ra va ya şar İzmir, Samsun ê cayan wazen ti va ez ê cayan nêwazen. Ez xo rê işte Çewlîg, Dêrsim, Diyarbekir nê cayan ez wazen. Neyse neticeyê embazî tayînê mi vet çi? Çermik. Em di eynî organîzasyonê de bûn, di eynî rêxistinê de bûn ku bi navê TDKD bû. 70 de cara ewil min ew nas kir. Piştî wî li TDKDya Diyarbekirê me ders bi kursê kurdî kir. Min dersê kurmancî dida ez û Ahmed Beyk kurê Mela Abdullah û wî jî dersên zazakî dida. Di wir de me bêtir hev dinas kir û piştî wî bi rêxistinî jî me pir hev dinas kir. Yanî însanekî wiha tey mamoste bû, zewicî bû, bêtir ji me re wiha mezin xuya dikir ku pir pir du sala ji min meztir be lê wiha me baweriyek me yê ecêb pê hebû. 1978, 79 ê serran Devrimci Demokratik Kültür Derneği bî ci ra vatîn DDKD. Min bi xwe uca de reya ewilî yanî ti vanî belkî o reya ewilî yanî. Reyê ewilî yo komela ma bî çî dibî heta no berê koy ma bin da kapı dibî yanî. Uca a komela de mi bi xwu gramerê zazakî ser o mi yew ray yew ze semîner ez vajî yanî yew kurs mi da yanî yeno vîrê mi embazê ke embazê ke komela de xebitîyanî weş ê, ê zanê yanî. Ayre teber rey mesela yeno vîrê mi reyna Çarçewê a komela de mesela ez rey şiya Pîran, mi Zazakî ser o yew semîner day, komela DDKD a Pîranî yanî. Yanî ey ra veya kurs eger biyo zî ez nêzana yanî. Ez bawer nêkena bibo çunkî mi va ya xwura kesî nênuştinî yanî. Kes, çend kesî bi êk nuştinî. Tîrêje, kovara Tîrêjê ku yekemîn kovara li Kurdistana Bakur kovareka pîşeyî û yanî kulturî ye. Sade bi kurdî ye, bi du lehceyan, kurmancî û dimilkî ye. Şîn ku min navê bihîst dema ku kovara Tîrêj derdixistin, dawiya salên heftiyan de bû. Îcar di wê demê de kesên ku bi kurdî dinivîsandin kêm bûn û kovarekî hêja bû. Naveroka wî dewlemend bû, zimanê wî baş bû. Min wê çaxê navê bihîst wê kovarê de dinivîsî. Malmîsanij di wê kovarê de berpirsiyarê beşê zazakî bû. Li wê derê yanî du kes hene, yek jê Rojên Barnas e, yek jî Malmîsanij e. Di mesela dimilkî de Malmîsanij, di mesela kurmancî de Rojên Barnas. Yanî sedî not belkî not û pêncê kovarê li ser pişta wan bû, nivîsê wan in. Û nivîsê ku tên ewan redakte kirine û. De yek bi xwe destpêkê ez bawer dikim li Bakur yek ji wan kesane belkî ê yekemîn jî be tam nizanim ku hê dema tîrêjê wan de li cihê din şerê wî bi zazakî çap bûne û piştî ku çû derve jî û dema li vir jî gelek xebatên folklorîk berhemên Folklora zazakî berhev kirin û ewe çap kirin û heta îro jî di warê gramerê de, ferhengê de yek wan kesa ye ku dema dibêje zazakî pêşî navê wî tê bîra mirov. Sera 1980 de ez zey mamoste şiya Farqîn, Silîva. Kolik de, Farqîn de, Çêrmûk de mamostetey kerd. Wexto ku ja de mamostetey kerda, ê embazê mamostey êk ê bînî pêro xo çoşme de arêdayê yanî. Wexto ku îlahiyat qedêna bi malum û me Diyarbekir işte a wext êdî ino siyasî hereket yanî ma vaj hereketê Kurd miyon di ma yemno şinasna ma eynî partî di bî yanî kîp di kîp de de qede de ma eynî endamê eynî partî bî. Mamsanij bi raştê yew mêrdimo zaf cêhat bi, nefsbiçûk bi, cesaretlî bi û a wext zî ciddî bi. Yanî yanî çi gure bikardênî yew ciddîyetê bi. Ay gure gorebê ay gurî xo eyar kardênî, jîyanê xo eyar kardênî. Ez Farqîn de menda, uca ze mamoste ma xebitîyay. Wexto ke 1980 de Îlonê de cunta eskerî amê. Ma çend embaz yew grûb ma a şew Farqîn ra veciyayê, ma remay ma şî dewan. Çend çend roj ma ê dewan de mendî. Semedo ke a şewa ke ma şî rojo bîn Farqîn de ê kesî welatperwerî, kurdperwerî, şorişgerî pêro tepiştibî berdibî. 1981 de ma surgunê çî kerdê? Çorum. Ma şî Çorum. Ez uca de tayn zeman xebitîyaya Çorum de. Feqet çî bî? Ê sere tay embazê ma Diyarbekir de nê cayan ra tay embazê ma yê kurdperwerî, şorişgerî amey tepiştiş, îşkence kerdinî. Ma vajê bi zor işte îfadeyê înan girewtinî. Îşkence zaf bî o wext, o wextê cunta leşkerî bî. Mi Çorum ra mi yew embaz rişt, mi şawit Diyarbekir, mi va şo ti şo Diyarbekir. Tabî ma xeber girewt, ma pê hesayê ki tay embazî tepişîyayî, ma vajî nameyê embazanê xo dawo. Mi va ti şo bipersi kekê mi ra, birayê mi ra, avukat ra bipersi ka rewş senîn o, yani derheqê mi de çî esto çin o, goreyê ma tedbîr bigîrî. O embaz da piro ame Diyarbekir, persa va nameyê to zî dawo, va eger mumkin o xo bide kişti. Ez remaya, ez remaya ama senê remaya me vajê ez mekteb de bîya, ez mekteb de bîya polîsî amey uca. Tabi zav yo çiyo zav balkêş bî çunkî polîs wexto ke amey çî bî yanî ma vajê polîs sivîl bî. Bi cîpê amey hema kewtî senî kewtî baxçeyê mektebî wina tu dî wina ze çî wina yaqışıqlî ci rê weş pira bî falan xo ra emîn amey kewtî mîyanê mektebî. Kewtî mîyanê mektebî mi şik kem va Tay tecrübeyê mi polîs bî yanî. Ma vaj goşê mi înan ser o ê şî xedemî het. Xedemî ra va va o mekteb zî mektebê kênekan o yanî. Mi o wext mi va ez do birema, mi qerarê xo da mi va ez do birema yanî. Mi hema tam ez nêvijîya teber o xedeme, xedeme zî va müdüre hanım işte içeride berd Musna ci, mot ci. Ez mi va ez, ez vejî yani ez mekteb ra vejî. Ez hema nêvejîya mi dî çi ame. Xedame ame va va hocam müdüre hanım sizi çağırıyor yani. Va müdüre venda, venda to dana. Tabi mi zana yani ê hema di deqey yani yew deqa eger mi tepşenê yani û Çorum cawo xerîb o. Ez mekteb ra vijyaya, ez kewt ê kuçanê Sape, ê kuça, kuçan miyan. Ema ez lez şina yanî. Ez lez şina vano wa min nêresê. Ez nîşe keye. Tecrübeyê min zî bi nîşe keye. Çunke ez şêri keye ez zana ê yenî yenî şinî keye yanî. Yew embaz mamosta bi, yew embazo mamosta bi, Dêrsimij bî, kurmanc bî, Mazgêrt ra bî. Embaziya ma bî, ma yewbinan nas kerdêne filan. Mi da pira şi key ci. Ez uca vinderta a ma vindert heta ke mamosta İbrahim ame, xeber mi va bidi ci. Mamosta İbrahim ame. Ame va to gêrêni, va gêrêni to. Çend roj ez keyeyê de menda. Dima uca ra ez şiya ê rayîrê işte İskilip sera falan ez ver bi ver bi Karadeniz ez şiya yani. Çünke ê garaj de falan kontrol kerdinê pêro mi geyranê yani. Ez ver bi Ankara normal gerek biş ez nêşiya ez şiyo ver bi Karadeniz. Ez şiyo dolmuş suwar biya ez şina Azdavay. Milet Azdavay tayn xortî xo rê viciyay wina cadî ser o gêrenê yani piyasa kenê. Tenê wina teberê Azdavay de. Tesadüf ez ê xortan ra oniya ez oniya ju o embazê min o yewna mêrdim ha uca gêrenê. Tesadüf yani. Mi çî ra şofêr ra mi va burada durur musun ben ineceğim filan. Embazê mi ra zaf hes keno yani. Ciwan o, mi ra ciwanêr o yani. Mi rê wina hurmetkar o çi yo. Ez paweno wexto mi bivîno bêro hanî mi xo vera ku çî biko lew maç biko çî biko. Embaz wina serd o yani serd. Serd ame ame işte merhaba mamosta işte xeyratı falan. Va mamosta tu vira tu hatî eskerî tu leşkerî tu bikî. Va kuro çi leşkerî çi leşkerî çi çi. Mi mesela mi ci rê vate serd bî wina Allah moralê mi zî xeripya. Va ya mamosta va ez kurmancî tabî qal ken va me qusur nene got ez te re tiştekî bêjim. Mi got bêje. Got ya got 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 xanima min got got dîne ya got. Min got xanima te çawa dîne ya? Min got zir dîne. Hani wisa min got yanî tam dîne ya zir dîne. Got wela dîne min got dîne Min dilê xwe de min got herhalde ev ya ditirse yanî naxwaze ser mala wî bahane digere. Min got yanî ev tam dîn e yanî. Piçekî ez em dikenin ama trajikomîk e yanî. Ez şiyo kê înan işte min va min va mamoste min va tu zanî min va tu sebik min va tu vaje tu cinîya xwe ra vaje tu vaje no embazê min amo tîya eskerê keno yanî. Yona keyna înan qij esta, geda yanî. Û ma neyse ame cinîya ey, tabî ez wina tersena cinîyek ra ewnêna hanî binê çiman ra. Cinîyek ame normal işte xêr ame, xêratî falan mi persay. Ma ez maxsus semedê keyfê cinîyekî bêro ez a keyna ez kay kena işte aye de hanî eleqedar bena ez vana wa maya ci keyfê ca bêro yanî. Neyse şi ame, şi teber ame falan embaz ra va, va senîn reaksiyon ca. Va ya va pir ji te hez kiriye va. Va dibêje ew heval, heval wisa dibe yanî. Ez bi zarokê wî re dileyzim ez eleqedar dibim ya. Va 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 pir ew e yanî. Va kêfê ay ca do yanî. Welhesil a şew ez wica menda. Rojo bîn ez şiya çî? Ez şiya Ankara yanî. Îşkence zaf bî o wext, o wextê cunta leşkerî bî. Tayn nameyê mi zî daybî. Name daybî semedê ki name daybî waşt mi zî tepşî. İşte tabî o wext mi va ya Semedê îşkencî ra ma nêwaşt teslîm bibî, xo bidî dest. Serê xo kerî berî ver û nawa Wela mi derdê xo ala erê va va ho ala jê va tu mi rê va ho no ke rewo heq. Tay embaza, embazê ma yê ki nêzdî sînor di bî, sînorê binê xetê ma vatinê sînorê Sûrîye yanî Kurdistanê Sûrîye. Wexto ki 12 Eylül bi, ma êdî tabî ez semedo ki mesulê partî bo, ez verê şiw çî, ez şiw Beyrûd mi biney şert û şurt hazir kardî. Tira pey ez hewna şiw welat, welat ra ma ûmey çî, ma ûmey Sûrîye. A mintiqa Cizîr ra, Cizîra Botan, uca ra ma tay embazan bi çek yanî bi klaşînko bi sîlah ma sînor ra vîyarnay. Ez çûm Lubnanê, el ji wir min ê zarokê xwe baniya, derbasî Sûriyê bûm û Malmîstanij û hin heval jî hatibûn derbasî Binxetê bûbûn. Li wir me hev du dî. Weyra şertê ma zor bi, Sûriye de ma nişayên dor dirêj bimûn. Tay zeman ez uca menda, dima reyna bi qaçaxî yanî bi yew pasaport qaçax embaza ma rê peyda kerd ez şiya Swêd, şiya İsveç, Stockholm. Uca mi îltîca kerd îşte îltîcayê siyasî yanî. Li Swêd ji ber ku Swêd yanî li welêt dibêjin Swêd bûyî ekol, ekola Swêd û kurmancî, kurdî li vê derê pêşketî yê. Sebebê vê ev ya ji ezmana nehat yanî tesîra çend însana bû li vê derê. Tabî nê kurdî pêro uca de komele, komele ya federasyonê kurdan bî. Li vê derê me biryar da ku em bi hev ra tiştekî milî çêbikin. Me federasyon çêkir. Ew federasyon bû sebebê ku li Swêd Kurd giş bi hev re, Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê bi hev re bixebitin, fêrî xebata mişterek bibin û zaravayên lehçeyê hev fêr bibin. Ema wexto ku bi kurdanê bînan re piya xebitînî, ma ber kurdê rojhelatê est, kurdê başûrê est, ê tirkî nêzan. Wext tirkî nêzanî, ti eynî komelê de piya ti xebitînî, mecburî ti kurdî qal kenî. Yanî o tesîr o het ra yew. Yanî heto bîn ra mesela ma vajî semedê Kurdistanê Bakurî de kurdan firset nîdo biwanê, kitabê kurdî çin ê, ziwanê ser o xebatî nêbîya. Feqet heto bîn ra ti vanî mesela kurdê başûrî yenê, Xebata înan ziwanî ser o esta, tarîxê kurdan ser o, ma vaj kitabê înan estê ziwanî ser o, înan çunke perwerde kurdî dîyo. Mesela ev tiştek li derekî di çênebû, li vê derê çêbû. Ev bû sebeb êdî tu zimanekî din nebû zimanê me yê komunîkaxûnê. Em bi sorana re, bi zaza re, bi kurd her kes me got bira bi lehça xwe bipeyivê. Mi tim û mi va ya meraqê mi tim wendiş ser mi vatne ez û biwana. 1983 de tabî uca de ez mi dest bi wendişê swêdkî, ziwanê swêdkî kerd yanî İsveç de. Mi tayn ziwan ez musayê tayn işte kursê ziwanê ez şiya İsveçkî ma swêdkî wend. Tabî mi xo vîra kerd vajî no mabên de cinîya min û Gedey mi welat de mendê yanî. Ez remaya ma ê tîya de mendê. Ê tîya de mend tabî înan zaf zehmetî anti. Ma vajî îşte keyna mi lajê mi werdî bî. Zaf keyna mi mesela wexto ke maya xo ra bî ez hepisxane de bîya yanî Diyarbekir de. Yanî a Çêrmûg de maya xo ra bî ez o wext hepis de bîya yanî. Hepisxaneyê Diyarbekir de bîya. Ê xo ra dima zî ma zaf yewna nêdîbî, werdî bî ez şiya İsveç. Piştî ku piştî darbeya eskerî ya 1980an ve gelek kesa ew jî hatibû Ewropayê li Swêdê bi cî bûbû. Îcar piştî vebûna enstîtuyê me bernameyekî ji bo xwendekarê Kurd da destpêkirin ku werin li Fransa û li hin welatê din jî bixwînin, burs dan wan. Fransa bû, Yunanistan, Îspanya, Îtalya. Çarçeva wê bernameyê de Malmîsanij û eynî salê de ez bawer dikim Mahmûd Lewendî û piştî wan Mehmed Uzun bûn bursiyerê Enstîtuya Kurdî hatin Parîsê bixweynin. Enstîtuya Kurdî ya Parîsê 1983 de abî. Ez 1983 de ez şiya yanî. Uca de yanî tabî Ewropa de ma vajî burs girewtiş zehmet o heme ca de yanî burs asan nîyo, rehet nîyo. Û uca zî ma vajî îmkanê yew multecî, yew keso sîyasî tebera amo, ma vajî karê xo çin o, bêkar o, îmkanê xo yê madî çin ê, nêşkeno biwano yanî. Ê epey mesela her serre yew grûba wendekaran Kurdistan ra ameynî, burs daynî ci, wendinî. Mi zî mesela ê bursî ra mi zî îstîfade kerd, ez şiya. Ma vajî hukmatê Fransa yanî burs wexto ki dano goreyê dewletan dano. Ma vajî burs dano mîsal dano ti zana Tirkîye ya yewna welat. O nameyê dewlet ser o. Feqet ê kurdan semedo dewlet çin a bi wasitayê ay enstîtû yanî bi wasitayê enstîtû burs daynî enstîtû înanî bîn referens yanî. Rewşenbîrên Kurdên ku di dema xwe de ji bo zimanê kurdî, ji bo kultura kurdî xizmetekî berbiçav kiribû, me dixwast ku werin welatekî weka Fransayê hem zimanekî kulturê dewlemend hîn bibin, hem jî di warê xwe de xwe pêş ve bibin. Di wê çerçeveyê de Nûrsanij hat vê derê di demek kurt de ziman hîn bû. O wextê xwe çi bigre hemû wext di pirtûkxana de û li unîversîteyê derbas dikir. Bi taybetî diçû dersên Profesor Le Coq ku di wê demê de meztirîn zanayên zimanên îraniyê kevn û di eynî wextê de yê. Mi tim waştinê ma vajî ziwanê kurdî ser o îşte ê ziwananê îranîyan ser o bixebitîya. Semedo ke mi verî zî erebkî û fariskî wendbî, mi waştinê ê aver bera û dima kurdî ser o bixebitîya. Sorbonne Nouvelle de mi çî wend, Fransî vanê Etudes Iraniennes yanî ma vajî ziwan û kulturê îranîyan merdim şino vajo. Îranî ama fars tene nîyî yanî. Uca de mi işte Farsî û ma vajî tayn ziwanê Îranî filan mi wendê. Verî jî mi Farsî wend ama mi Farsîya xo aver berde uca û ê ziwananê kananê Îranîyan zey Avesta û tayn ê ziwanan ra mi tayn wendî. Dima tayn wext cinîya mi amey Nare pasaport nêdaynî lajê min û keyna mi, ên zehmetî ant. Netîce de ê wexto ke amey êdî ez mecburî xo ra tim ma yewbînî ra dûrî bî. Semedê înan ra ez Fransa ra agêraya reyna şiya Stockholm, ê amey Stockholm yanî. Heta keyna mi wexto ke amey Stockholm mi ra vatê amca yanî. Çunkî apê xo, datê xo het mendibî, ey ra vatêne amca, amey mi ra zî vatê amca yanî. Nê nêzanan yanî. Uca zî min wendişê xo domna yanî. Mi Unîversîteya Uppsala de wend. Û dima yew Linköping diye yew bajar esto, mi uca de wend. Dima ez şiya Borås diye yew bajar esto, uca mi unîversîte wende. Mi tezê xo yê masterî uca de nuşt, ê Boros, Unîversîteya Borosî de. Lha li wê derê jî di kovara Hêvî ya Enstîtuya Kurdî ya Parîsê de jî me kar dikir. Hemû beşê zazakî wî hazir dikir û yên kurmancî jî em çend kes bûn, em jî di redaksiyonê de bûn. Yanî di wî warî de yanî karekî gelek baş dikir. Yanî hemû wî kontrol dikir û hemû dimîsên zazaya wî girtik û însanekî ez ji te re çawa bêjim Yanî 24 saet kar dike nediwestiya. Ti dixwayî karê wî tenê kurdî û kurdîtî ye. Doktor Fritsch fake yanî bi îngilîzkî vanê fake name ameyo nuştene. Verê ez şaş nêbê her çiqas mamosta Mehemed Bayrakî zî na mesele ra qal kerda zî mamosta Malmîsanij rêya verêne Na na meseleya Doktor Fritschî eslê na mesele ey bi xo deşifre kerda. Ma vajin vernî Parîs û çend kitabxaneyan de arşîvan de xebitiya û net zelal kerdo ke bi no name yew alman çin o û no yew xebata dezgehê Osmanîyan o ke Esas nuştoxê nê kitabî Habîl Adem o. O zî naznameyê ci yo. Nameyê xo rasteqîn Nacî Îsmaîl Pelîster. Yanî bi xebata xo îspat keno ke, nîşan dano ke hetê yew ma vajîme hetkarê, terefdarê Îttîhad Terakkî ra No kitab ameyo nuştiş xora mamosta Îsmaîl Beşikçî zî yew dawaya xo de behsê na mesele keno. Kürtlerin varlığı inkar edilirken, Kürtçenin dil olmadığı vurgulanırken Doktor Firiç isminde birisinden söz ediliyor, söyleniyor. Doktor Firiç bir Alman bilim adamıdır deniyor. Kürtler, Tarihi ve İçtimai Tetkikat kitabın adı. Bu isimde yazılmış bir Almanca kitabın olmadığı da saptandı. Tabii böyle bir çalışmayı işte İsveç'te, Almanya'da arkadaşlarımız yürüttüler. Alman kütüphanesine baktılar, Fransız kütüphanelerine baktılar. İsveç'ten arkadaşlarımız, Malgisan isimli bir arkadaşımız bunu inceledi ve sonuç gerçekten Türk Üniversitesi bakımından son derece ayıp, büyük bir ayıp. Bu resmi ideolojinin beyinleri nasıl çürüttüğünü gösteriyor. Resmi ideolojiye göre düşünen insanların kendilerine güvenemediklerini, kendilerine güven duymadıklarını gösteriyor. Çünkü kendisine güven duyamıyor, söylediklerine güven duymuyor, bir Alman adını kullanıyor. Eğer Alman ismini kullanırsa, Doktor Fizik ismini kullanırsa söyledikleri daha inandırıcı olacak. Armanc kovarek e ku beriya heştêyî, darba heştêyî dest bi weşanê kiribû. Lê kurdî tirkî bû. Kovareke ku bêjin piranî nûçeyên kurdên Swêdê yên Ewropayê dinivîsand. Yek yek hevna meqale belkî tê de hebûn, nivîs hebûn. Paşê li vir jî mesela wextê me gota berbangê jî dîsa were bû. Di paşê bi hev re me di Armancê de kar dikir. Rojnameyek me bû bi navê Armanc. Pêşî bi tirkî kurdî bû, paşê tenê xurû bi kurdî bû. Beşê zazakî û beşê kurmancî jî wî kontrol dikir. Yanê yanê gelek karên kar û barê pir baş yanê dikir. Însanekî bi rêk û pêk bû. Bi te wexta te wî re kar dikir, tu mecbûr bû tu bi dîsîplîn ba. Yanê bi zorê te dîsîplînî re dikir. Mesela me bi hev re kitêbek derxist bi navê Rojnamegeriya Kurdî. Bi rastî bi hezara belge min berev kir, wî jî berev kir. Lê ew handana wî, ew bi zorê yanê ha em ê derxin, ha em ê derxin. Dihat mala me, li malê jî me çêdikir em bêjin me ew kitêba derxist bi hev re. Em bibêjin lê derbê wî ya em bêjin di ev di roj rojname rojnameyek me derxist vê derê. Eşref Oxmûş derdixist bi navê Rojname. Di wir de dîsa ew beşê zazakî û hinek beşê din giş wî hazir dikir. Û însanekî çawa dibêjim yanê li gor min ronakbîrekî kurd heta ronakbîrekî enternasyonal ez ji te re viya bêjim. Rola Malmîsanî jî pir bû. Em bêjin di mesela zazakî de hevalên zazakî nivîsan, zazakî standardîze kir, pêş xist, ferheng çêkir. Wextê mirov bihêt behsa Malmîsanij bike, Malmîsanij Mîr Celadetê Zazakî ye. Rastî. Ya bi şeva, bi roja dema ku me pirtûka, pirtûkên Jîna Nû me çap dikir, tanî ber çapê an bi taybetî jî yê ku wî dinivîsand. Yanî bi hûrgilî li serê disekinîn. Heke tiştekî dî jî heye, Mîr Celadet Bedirxanî ew elfabê çênekiriba, Niha çend partiyê me hene vê ewqas elfabê heba. Çend nivîskarê me hene vê ewqas elfabê heba. Lê bêjîn Mîr Celadet Bedirxan bi elfabêya xwe ve bo lêveger, bo merceîyetek, bo êdî kes nikare ser wê re derbas bike. Malmîsane ji bo zazakî eyn tişt e. Yanî Malmîsane ji dest pê kir ku çawa zazakî. bikete zimanê xwendin û nivîsînê. Giraniya wê ziman e. Yanî careke di mesela kurdkî de yanî dimilî zazakî de ku tê gotin yek ji wan ê em karin bêjin ê serekî ye bi rastî yanî ê ku. Tayne kovarekê û serredaktor bi ma vacê kovara Hêvî ê Enstîtuyê Parîs beşê ma vacê kirdkî zazakî û mesûl bi. Du caran li wê derê me xelat dayî. Xelat xelata berbangê bû. Xelata ku manewî qebûl kir, madî perê wî negirt. Got naxwazim ku bide ew kurdê ku îhtîyaca wan heye. Ya perekî mezin bû jî. Lê negirt. Ez texmîn nakim yanî wî qet mesela guh nedabû mesela pere û nizanim vî û vî warî de. Ha hat meaş di karê xwe dikir bo debara mala xwe bike. Lê ew perê ku bîya wayî va bi xelat û tiştê wiha da. Du cara ez zanim wî qebûl nekiriye. Lê dikarîbû ji bo kitêbekê jî em bibêjin belkî 1000 dolar bida. Qet nedat ber çavê. Ew aliyê wî. Kîro, kitabê Saadî Şîrazî Gulîstan, Zubdet Gulîstan yew şerhê kitabê Saadî Şîrazî yo. Çiyo ke ma eleqedar kerd nika mi no kitab işte sahaflar de İstanbul mi sahaflar de erînabî. Mi vatine sebikî semedo ke o wext kurdkî nuştiş, kirmanckî, zazakî, kurmancî ferq nêkeno, qedexe bi, yasax bi. Tabî ma de bibîn ceza daynî ma, ma tepiştinî, îşte daynî ma ro falan. Semedo ke fam nêko, mesela polîs bivîno zî fam nêko, mi xo gore tayê tayê teknîk mi ma vajê şuxulnaynî, lek ti vênenî bi herfanê erebî yo. No eslê ci tabî fariskî yo feqet nê wek vatinî derkenar vatî nîna ra şerh kerd. Bi osmanî îzah kerd. Çuk ma eleqedar ken çi yo? Mesela tîya de ma vajî nuşto yo beyta ci, yo qıtaya ci neql kerda. Mi zî xora zaf qelebalix to ra asan merdim nêvênen. Mi zî tîya de yo çekû bi çiyanê sûran, mi bi herfanê sûran. Mesela mi nuşto veroj, verojê zazakî yanî. Tîya ra meqsed çi yo? Tîya badê wexto serê ma rehet bi, no qedexe falan çin bi, yo îmkan bi ez ê nê çekuyan banca pêser nê kelîmeyan yo ferheng virazê. Tîya nê çekuyê mi, nê kelîmeyê mi muhefaza benê yanî. Mi yo kelîme kerde di parçe mesela tev ger. Kes mesela eger bişo biwano zî no tev ra çî fehm nêkeno, ger ra fehm nêkeno. Feqet ez zana wexto tev û ger amey têhete beno tevger ya. Eleqeyê nînan û konseptê nê rîpelan çin o. Çin, hiç çin o. Teyna to semedê nimitê. Nimitişî, seba nimitişî û seba ke kes fam nêko ez bi xo tenya ez ancax fam kena. Nika zeke mi va xora her kes nişkeno nînan biwano Tirkîya de. Zaf nadîr kesê ke biwanî. Bo ran yanî bo tîya û ron tîya û ama wexto boran Bıbı boran ma hetı yani güvercin. Feqet eger kesek mesela polis ma ve nê bo bıvini çi fam nêkeno. Ran zi bıvini çi fam nêkeno. Ama ez zanim no boran yani boran dı fam. Şimbêl, şimbêl tı zani vaş, vaş şimêl. Şim nuşto bêl nuşto. Şimbêl. Yani no mı xo gore wına kerdo ki mı ra teber kes fam nêkeno ê çekuy vini nêbenê. No yew. No ferheng mesela ferhengê Osmani yo. Hezar u çend ripel yo yani uca deqiq çend ripel yo mesela. Mesela 1439 ripel yo. Ayrıca ilaveyê cı esto. 1400, 1500 ripel o. Mı nê pêro wendo ne. No ferheng yani. Tek bi tek. Mı pêro wendo. Çirê mı wendo? Ê çekuyê ki tiya de estê, ma vajî xora Osmanî, ma vajî zafê ci çekuyê ci erebkî û fariskî yanî. Tabî ê çekuyê ki ereb, fariskî zafê ci manenê kurdî. Hem kurmancî hem zazakî. Tabî mi daha zêde zazakî çi kerdo. Mesela tiya de mi sûr kerdê. Mîyanê nînan de mi not nuştê. Wina qij seba xo yanî. Û ez ney wanena ke Wexto ez wanena ê çekuyî kirmanckî yenê vîrê mi. Nêk normal, normal çekuyî mesela ti nika vajî di tene, panc tene yenê vîrê to ema wexto ke ez ney tabî bi rojan, bi aşman ez ney waneno wina leze leze nêqedêno. Ez her ke wanena mesela çî yeno vîrê mi îna ez not kena mesela. Ge ge mesela mi nê herfî nuştî no herf mana xo. Vuriyayişê herfan yanî bediliyayişê herfan o na çekuye û seba ke ez fehm kena mesela mi îşaret ronawo. Mesela mi tiya çî nuşto, tiya çî nuşto. Yanî seba muqabilê nê qedexeyî, nê yasaxî mi xo gore tayn çî tesbît kerdî. Ê ferhengê farisî ze bi o şekil yanî. Ê wextî ferheng çinî bî mesela zaf ferheng Tirkîye çin tenê no ferheng bî mi o zî fariskî mi pêro wend no zî mi wendo û mesela nêzana o rengê ci eger vaso nê sûrî mesela pêro mi sûr ê ke mi sûr kerdî yew mana xo esta tayê zî estî mi sûr nêkerdî mi ver de yew çî nuşto gege zî xêz kerdî mesela. Mi pêro mi pêro wendo yanî. Mesela top mi pêro jî wendo. Mi pêro mi îşaret kerdî. Ê ke mi îşaret kerdî ya manenê zazakî ya eynen wek sey zazakî yanî. Ge-ge mi nuşto mesela. Mesela fariskî vanê gom ma vanê cim. Yanî to tîya esas çîyê to, to waşto mendiş û cîyabîyayîşê te. Ay ra zêde yanî wexto ez ney wanena Çekuyê kirmanckî yenê vîrê mi. Eynî mantiq. Tayn çekuyê farisî û ma vajî kirmanckî eynî. Ma vajî dest dest o yani. Tayn zî estê. Mesela farisî de işte nimûne mi va mesela tîya de gom. Gom yanî kayıp tirkî vanê. Û mi çî amo vîrê mi mi nuştê yani. Normal tabî normal ferheng nêwanenê. Normal şar ferheng sekeno yew kelîme yew çekuye yena vîrê ci vano ka mana ci çi ya. Ama ê mi, mi meqsedê mi semedê xo yewna çî bi. Mi nê wendî û îşaret kerdî û ci ra îstîfade kerd û mi wina bi hezar çek, hezaran çekû tesbît kerdî yani. Karteksan de mamostayî ez ki şaş nêbê nêba 25 hezar belkî hîna zêde nika weş nîno mi vîrî mamostayî semedê mitbaxa a xebata xo ya ferhengî çekuyê ke arê dayê Zazakî ma vajîme gorê ferhengê tirkî ya farsî seba ke çekuyanê Zazakî not bikero bi no şekil hezaran karteksî mi çekmece de dî heta wa di çekmece estê mi o yew bi çimê xo dî. Mi nê tabî no kar mi verî Tirkîya de qismen kerdbî ama ê veşnay ê xebat a xebata mi. Swêd de newe ra min dest pê kerd. Newe ra min dest pê kerd tabî mi sekerdî işte nê qutî wina mi wina rêz kerd nê qutîyan ra tiya mi numre daw ci na qutîya heştin a yanî. Yew, di, hîrê, çar qutîya heştin a mi wina rêz kerdinî. Dima mi tiya ra nê o wext komputur çinê bî mi tiya ra Viyarnaynî ser daktîlo. Mi bi daktîlo kaxid ser nuştinî. Û dima wext komputur viciya, na ray ma daktîlo ra viyarnay komputurî ser û ma çend ray kontrol kerdî. Bi o şekil neşr bî yanî. Mesela derg ama mi bi kurtî kilmî vati. Dima wexto ke ez şiya Swêd, mi ê kitabê xo waştî, mi rî amey Swêd yanî ê ferhengê ke mi îşaret kerdibî. Û mi uca newe ra mi sifir ra dest pê kerd reyna uca mi o ferheng yanî 1987 de ma çap kerd yanî. Ferhengê kurmancî zî çinê bî yanî. O zî çîyo ke enteresan tu zanî kurmancî nufusê înan zaf yanî des pancas milyon nufusê kurmancan bî o wext. Belkî zêde yanî. Feqet tenya hetanî o wext. Yew ferhengî çî bî? Yew ferhengî Musa Enter şima diyo belkî ez bimisnî şima ferhengî Musa Enterî ha. 1967 67 e. Musa Enter ev ferhenga kurmancî nivîsiye. Ev ferheng çend rûpere binêre? 160 mavay zazakî. E, 168 ripeliyo. Heta o wext tenya no ferhengê kurmancî esto yani. Türkiye de tenya no yo. No zi tabi yasax kerdo. Mesela min no nîdîbî yani. Yani mi no ferheng min nîdîbî. Yani ez wazeno vajim ferhengê zazakî zaten xora çinî bî, ê kurmancî zî çinî bî. Verê mi herfê tabi herfê kurdî mi nêzanaynî. Mi goreyê herfanê tirkî nuştinî yani verê. Dima tabi mi ke erebî û farisî wend, Mi tayn işte mi ez vano ma berî behs kerd mi tayn çî musnay yanî. Mi xwu gore yew teknîk yanî peyda kerd tayn herfê mi tespît kerdî tayn zî gege mi herfê erebî û herfê latînî kerdinî têmîyan filan xwu gore mi yew semedo ke eger rojêk bikewo destê polîsî fam nêbo diye semedo ke fam nêbo nuşteyê çinî bî tene yew mewlidê Ehmedê Xasî bî o zî herfanê erebkî bî. Mi o wexto ke ez unîversîte de bîya mi dî yanî o mewlid. Ama bi herfanê semedo ke bi herfanê erebî bî ma vajî hetê îmla ra hetê çî ra Bi taybetî hetê îmla ra merdim nişan cî ra îstîfade biko. Çunke bi herfanê erebî bi yanî. Mamosta bi ê wextan semedo ke tekiliyê ronayîş zê ewroyî rehet nîyo, arşîvê xo resnayîşê arşîvan rehet nîyo, gelek rewşenbîran, gelek ziwannasan de, sewbîna şexsîyetan de keweno tekilî û bi reya mektube o wext Înan de tekilî roneno. Gelek gelek mektubê rewşenbîran arşivê ey şexsî de estê. Tabî nê her her yew tarîx înan estê. Ez xo vîra nêk Selahattin Hîlal işte 28 Temmuz 986 vato İstanbul. No mesela yew mektubê Qanatê Kurdo yo. Mesela no Celîl Celîl o mektubê Celîl Celîl no Vîstê aşma gulan 1985 Êrîvan mesela no Êrîvan ra min nuşt. No mesela no mektubê Sebrî Mamosta Osman Sebrî yo. Nê îmza xo ya yanî destnivîsê ci yo. Ê zî bi Şam ra nuşto. Dê aşma Sebat 1985 de nuşto. No mesela mektubê Nuredîn Zaza yo. 21 Sebat 1985 de nuşto. Kurmancî nuşto. Nê pêr kurmancî yanî. Mi zî kovara Hêvî ne têde ê bînan mi zî nuşto yanî ma ma pîya awa yew xebatê ma bî. Feqet timim ma munaqeşe kerdêne. Ey waştêne na mesela gan yanî yew hewa organîze bibo ku ma vajê zazakî hina vêşî tay standard zazakî di peyda bibê û semedê na yew xebat waştêne biba. Û ma va faydeyê winasî xebatan esto. Madem esto ma na xebat bi awayêko sîstematîk ma bidomnî. Ma va ma zobî kesêk çend kesêk ma nas kenî û kirmanckî ser o zazakî ser o eleqeyê xo esto ya nusenê ya wanenê ya ma vajî eleqedar benî. Ma va ma nînan bêrê têhet. Saîd Aydoğmuş hemşerî ma bi yew restorantê bi. Gird bi şew ma şand ma şîn uca çend kombîyayîş ma uca viraşt. Uca mamosta Malmisanijî kurs dayne ma zî şîne kurs yanî kursê ma vacê Zazakî. Grûba Vate 1996 de ma awan kerd. Malmisanij yew pêşengê na grûb ra o. Û ma va ma çend tewr muhîman ra ma dest pê kerd çiyê ke hîna lazim ê, acil ê yanî. Mîsal ma va verê heme çî nameyê lehçeya ma çi yo yanî. Dima alfabeya ma. Dima îşte ê tan çî ki tim lazim ê, nameyê rojan, nameyê aşman, nameyê mewsiman, nameyê cîhetan. Û dima ê beşê gramerê, beşê ziwanê ma vajê işte name û sifet û zamîr û filan kar o. Ma nînan ser o hêdî hêdî vera vera ma her kombîyayîş de nînan ra tayînî ser o vindertî. Da-vîst embaza ra her yew şaristanêno ke tede zazakî yan jî kirmanckî ameyê qisekerdiş bî. Çekuyê kirmanckî arêdayne yanî senî mesela ma vajî ma yew tema tesbît kerdine ma ma ferz bikî ma vajî çiyê çekuyê ke ziraat ser o mesela ma ê embazan her yew goreyê xo mintiqa xo de ê çekuyî tesbît kerdinê, goreyê telafuzê mintiqa xo, goreyê vatişê mintiqa xo, goreyê zengîniya ya jî xeznaya çekuyên a mintiqa her embazî ardinê ma ê uca de pêvero naynê îşte filan çî mesela nameyê ci çi yo, mesela des çeşît çî vecîyaynê ma ay ay varyanta ser munaqeşe kerdinê dima ma yew înan ra weçînaynê. Kombîyayîşê dîyin de ma qerar da ke ma yew kovar zî vejî. Çunke ma va ma çîyêk ma standard ma tesbît kenî meylana xo. Nê çîyêk ke ma tesbît kenî ganî ma binusî û cayê de bêrî weşanayîş. No mabên ma 10,000 ra zêde çekuyî wina standardîze kerdî. Mabênê înan de tay zî Çekuyî nî, ma vaj term ê. Termînolojî, ma vaj ê huqûqî, ê mîsal ma va ê perwerdeyî, ê beledîye, ê. Netîceyê nînan de ma yew kitabê raştnuştişî ze îmla, kitabê îmla ma neşr kerd, weşana. Yone ferhengê kirmanckî-tirkî û yone zi ferhengê tirkî-kirmanckî. Na xebate tabî Malmîsanij rolê ey zaf vêş o. Yanî semedê ku o ma ra hîna zaf zaf xebetîyayo û zanayîşê ey sewbê meselan de zî est. Meseleyê ziwan de gelek ziwanê xerîbî wendî, farsî zano. Yanî tesîrê ey na xebate de hîna vêş o. Kovara Vate zî Yanî o wext tabî yo kovara ke nuşteyê kirmanckî zazakî tede neşr bibî çin bî yanî. Tek tuk nuşteyê ke kirmanckî zazakî nusîyaynî ma vajî kovaranê kurdan de ê û kurmanckî pîya vijîyaynî ama giranê ma vajî yo kovar sera neway, 95 kurmancî ya belkî sera panc yew di nuşteyê Kirmanckî ya estê ya çin ê. Ay ra ma va wa yew kovara xususîya ke kirmancî bişê tede binusî xo îfade bikî bibo. Ma ê çî folklorîkî, ê şîwe, ê lokal yanî çîyê ke mintiqa, mintiqa goreyê mintiqayan yenê vatiş çîyê folklorîkî ma ê nêvurnay, nêbedilnay. Yanî wexto ma ê neşr kerdêne Ê ma otantîk zey a mintiqa senî vajê? Mesela mîsal ma vaj to eger yew mintiqa xo ra mintiqa Gimgimî ra yew sanike ya yew fiqra ya yew çî to eger fekê milet ra arê da û to şawita ma a zey fekê şima bê ke bibedilnî bivurnî ma aya uca neşkenî. Eger Dêrsimij bija bişaw goreyê fekê ey ya çi zano Palo ra bişaw Goreyê fekê ey, ê çiyê folklorîkî muhîm ma sey eslê xo neşr kerd. Ê yanî o şekil têkilîya nuştoxan û wendoxanê mintiqayanê cîya-cîyayan virazîyaynî, vera-vera yew averşîyayîş bi a mesela de yanî. Eynî tişt bi saya hevalên Koma Vate ku tedî Bi ewê yanî bi xizmeta Mamîstanê ji van kesê an hatin civandin. Ez tu jî heta dikar û alîkariya wan, piştîvaniya wan kir. Îcar ji bo zaravayê dimilkî jî ew karê an hat kirin ku ez dikarim bêjim ji dema Melayê Xasê heta niha ji bo dimilkî ew xizmetekî wisa nehatibû kirin. Ew gelek baş bû. Pirtûk derdixin, werdigerînin, kovara çêkirin. Tabî mesela standardbiyayîşî yew Zon û standard viraştiş wina karêko asan nîyo, karê di serran, hîrê serran, des serran nîyo. No karê eslê xo de karê yew dewlet o, yew dezgeyê resmî yo. Ji bo yanî. Dema jiyana însan e û dema dîrokê ne eynî tişt in. Yanî di jiyana însanekî de 30 sal, 40 sal demek heta dibe jî dirêj e. Lê ji bo dîroka mirovahiyê ya civatekî ya neteweyekî, miletekî 30-40 sal demekî kurt e. Yanî wica li me gelek kovaran de ez xebitiya min gelek kovaran de niştî sey niştox ya sey redaktor ma vajî. Ê muhîmê ci mesela îna ra yew kovara Armanc, rojnameya Armanc o yanî. Yew rojnameyê Berbang de mi gege nuştinê. Yew kovara Çarçira bî. Uca de mi nuştinê, ma ser redaktor zî ez uca xebitîyaya. Dima yew kovara bi nameyê Çira bî û yewna kovar bi nameyê Wan bî. Kovara Enstîtuya Parîsê nameya Hêvî bî, uca de mi nuştêne. 1997 de ma kovara Vateyî vete yanî. Me rojnamek derxistibû li Tirkiyê, rojnameka fermî li her derê Tirkiyê belav bû. Li wê mamoste Zazakî ev rûpelê Zazakî mamoste nivîsandibû. Li ser ez bawerim Harold Pinter bû zimanê çiya. Li ser wayê Zazakî tiştekî mukemel nivîsandibû. Ev Zazakiya ki xelkê li ser kaze nedî meze kirim zimanekî modern û evekî navekî navnetewî û û tameke xweş. Tu zanî yanî. Ev mesela dûra ev arşîv marşîvê rojname li ba min e gelek yanî bersiv ev hatin. Gelek pozîtîf, gelek yanî însana pê serbilind bûn. Malmîsanij ew berhemên ew dîroka ku di nav sala de hêdî hêdî peyda bûye berhemê wî ne û di vî warî de ewan îcar vê xizmetê pêşvetir bir û bi taybetî Malmîsanij di bi xebatên xwe yên li ser zaravayekî gelek girîng û kevnareyê kurdî ku dimilkî, kirdkî ya zazakî dibêjin, di wî warî de xizmetên gelek hêja kir û dibe ku civata kurdî spasdarê wî be ji bo van xizmetên li ser dimilkî. Di eynî wextê de bi lêkolînên wî yê li ser dîroka kurdî, li ser kesayetiyên kurdî xebatên gelek hêja ne. Ew jî dibe ku bi qedrê wî zanibin û ku di nav nifşên nû de gencê me li ser wê şopê bi van xebateyan pêşve bixin. Yani li ber çavê min ez te re bêjim ez ê hevalê min e. Me bi hev re em bêjin em bi hev re yani em gelek bi hev re mane û hevalê min ê herî samimî ye jî lê ji hevaltî wê de jî ronakbîrekî yani ez karim bêjim ne tenê kurd e min got ronakbîrekî enternasyonal e bi rastî. Kirdkî, kirmancî ew ku zazakî tê gotin. Hem di wî warî de hem jî di alî kurmancî de û bi giştî di ser tarîx û edebiyata kurdan gelek xebatkarê wî yanî xebatên wî yên hêja yên yên ilmî yên yên yanî ciddî yên titîz ku tê gotin bi hesasiyeteka yanî ilmane û xwe bispêre belgeyan Yanî ne hema wer ji ber xwe ve bi sivikî meselê derxe pêş û derbas be, yanî bi hûrî bi kûrî dihûne û. Nuştoxîye ziwan ser xebetin çend çend ma vajî warê estî ki û a mesela ma vaj qaley ey giraney qaley ey esta. Yew mesela ziwan ya. Di mesela tarîx a. Tarîx bi taybet tarîx tarîxê nizdî yanî. A di Kurd yekê de jî bernama dîroka me hebû. Sedî yanî ji xwe bernama min çêdikir, min bi xwe bi rê ve bidir lê bi bi xêra wî. Min got mamoste tu gohî got temam. Nêzîkî 20 30 bername yanî me bi hev re çêdikir. Yanî wî hazir dikir min em bêjim wekû dokument min min li gel wî bûm. Û hinek bername wî bi tena serê xwe çêkir. Yeka bi Tarix Ziya Ekincî re ya bi Îsmaîl Beşîkçî re ew wî çêkir. Tamam anî min montaja wî çêkir, min gelek tişt lê zêde kirin lê hemû berhemê wî bû, wî bi xwe çêdikir. Mamoste me heddê xwe zan. Mesela çiyo ku sînor sînorê zanayişê xwe, sînorê sînorê xebata xwe aye roneno zî yanî aye mesela. Ez zav eşkere vano. Mesela yew vaj tu na mesela vana ez a mesela ez nêzano yanî. Yanî a hetê ey ra yanî ê krîterê ma vajî întelektuelan ê mamoste Malmisanij de est. Ê di mesela tevgera kurdî de, tevgera Diyarbekirê, tevgera mesela zimanê kurdî, rojnamegeriya kurdî me gelek bername hev re çêkir. Teqrîben 40 50 saet heye ew bername ne û ew bername îro meriv dikare di dersên tarîxa kurda de, dersên dîroka siyaseta kurda de meriv dikare wan bi kar bîne. Yanî bernameyek li ser siyaseta çi li ser dîroka siyaseta Kurdistana Tirkiyê li Diyarbekir ji 1920 heta 80 ye wek tarîxekê ye tu karî bi periyodîk in yanî. Wexto ku me dest bi masterî kerd a Unîversîteya Artuklu de o wext ke mamosteyê kirmanckî çinê bî. O wext mamoste Kadrî û Abdurrahman bî. Înan dersi dêni ma pêro kirdaşkî bî yanî kurmancî bî. Her kesî hereketê kurdan mîyan de wexto ku ay firsat newe veca, raştê her kesî ay firsat baş fehm nêkard, qîmet nêda bide. Malmisanî jî bi raştî yanî baş fehm kard qîmetê ay firsetî. Ma vanê des û dide de ez ameya Artuklu xo ra ê beşî ê bölüm newe abî bî. O wext mamosta Kadri Yıldırım hetkarê rektörî bi û serekê ê beşî bi. Beşê kurdî ma wina vajî yanî. Mi qedena masterê xo, mi tezê xo kî qedena, teslîm kerd. Labelê kes çinê bi ke tezê mi biwano, qebul bikero, yanî kirmanckî, zonê kirmanckî de kes çinê bî. Mi rê teklîf kerd va îşte ma wazenê ti zî bêrî tîya ders bidî. Mi zî keyfê mi zî ame. Ez xora hetanî o wext zî yanî ez tim kirmanckî ser o ez xebitîyaynî yanî. Û verî ke ez bêra yanî uca Wendekarê kurmanc û kirmancî têhet yew sinifi de bî, yanî têmîyan de bî ma vajî. Û tabî wexto bernameyê dersan ra ez ewnîya mi zaf meraq kerd yanî acaba mamosteyo ku gelo bêro dersê zazakî filan kam o, do o ders senî bibo filan. Mamoste Malmîsanij ame sinif û ez vana qey badêk xo da şinasnayîş filan yanî ders dest pê kerd. Va şima ra kam seba ki sinif kurmanc bî, şima ra kam dimilî zano? Mi destê xo berz kerd, mi va ez zana. Badê cû ma dest pê kerd, ma dimilî qisey kerd. Têmîyan de bî. O wext mi çî kerd, mi va nê cîya bibê hîna rind o. Çunke wexto ke kirmanc kurmancan mîyan de ma vajî yew sinif de îşte eger mesela 40 wendekar bibo înan ra tewnînî mesela 30 35 tenê kurmancî, panc şeş tenê şeş hewt tenê zî kirmancî. Ê kirmancî tabî sewîya înan de semedo ke sewîya kurmancan de kurmancî nêzanê. Yanî uca de yew sey yewbînî yanî ma vaj nêbenî yew ferq beno. Yanî tabî va ti senî musafir a? Mi va ez bi xo dimilî ya. Ey rê zî enteresan ame ke ez a sinif de. Ê va wext tîya de karê to çi yo filan. Uca ra pê yanî hertim mamosteyê hewl da ke ez hîna zaf dimilî ser o bixebitîya. Qiseykerdişanê ma zî hertim binê nê çî xêz kerdên yanî. Hani vatin tamam kurmancî xo ra Wendekar înan zaf ê filan yanî wina yew ferq çinî bi uca de tabî ama zazakî de zaf zêde xebatan rê îhtîyacîya ma esta. No çî zaf çî kerdên yanî binê ci xêz kerdên. Badê cû mi uca dest bi masterê bi tezî kerd. Şêwirmendê mi wexto mi dest bi tez kerd, xebata tezî kerd, şêwirmendê mi mamoste Malmîsanij bi. Ma pîya xebitîyayê. Hem materyal hem zî ma dersê xo toz yanî yeno vîr toz toz uca wendo mesela ma heme dersê ma kurdkî bî yanî ê sinifa kurmancî kurmancî ê zazakî zazakî ders de ma hiç mesela tenya kurdî qisey kerdinî îmtîhanê ma pêro kurdî bî ê sinifa kurmancî kurmancî zazakî zazakî îmtîhanê pêro kurdî bî. Tezê ma o zaf muhîm o. Tezê ma pêr kurdî bî. Yanî mesela ma vajî hetanî o wext yanî. Tirkiye de zaten ne kurmancî ne zazakî tez nênusîyawo. Ma sifir ra newe ra mesela wendekar tezê master nuseno. O bi kurdî nuseno. Kurmanc bi kurmancî nuseno, zaza bi zazakî nuseno. O yo çi zehmet bi yanî. Çunkî ê wendekaran nêwendo. Ma vajî nika ê tirkî yew do ki master binuso, işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite qedîneno, dima yeno master keno. Ema ê ma sıfır ra yeno zazakî tezê master nuseno yanî. Ya kurmancî nuseno, o zehmet bi semed ay ra o tabî çiyê ma vaj keda mamostayan uca de zaf bî yanî. Mesela ez seba xo vana yanî ez zî bi qasê ê wendekarî ez ser o xebitîyaynî yanî. Mi vanî wa hanî tezê înan rind bibî, wa ziwanê ci rind bibo falan. Mesela tezê, tezê tewr verîn zî Tirkîye de yanî tezê tewr verînê masterê kurdî yew wendekara ma, ma vajî Nadîre bi, bi zazakî nuştî yanî. Tezê tewr verînê kurmancî ra zî ver yanî. Yew kopya kî mi mamoste Malmîsanijî ra rusnaybî. Ey va tezê to rind o va, to tamam o va. Labelê wexto ke no ewik vêrd ra, wexto ke mudafakerdişê tezî qedîya vêrd ra, o wext ey o notê xo dayî mi, yanî o kopyayo ke mi do mamosteyî, ey peyser da mi. Peyser da mi, mi tey nêada ke pêro sûr o. Pêro kerdo sûr, yanî pê qelema sûre kerdo, rast kerdo. Yanî her sayfa de, her rîpele de Qelema sûre, qelema sûre, no kî kaleke ra hazara vetên, hazara vetê. Va ti gereke nayno rast bikerê dima teslîm bikerê. Muza de dî ke tabî no mamoste zaf tîtîz o, tey belî yo yanî her çî zaf rind wendo. Yanî teyna, teyna hetê rastnuştiş ra nê, hetê hetê îfade ra kî, hetê mantiq ra kî tey nîyado. Ki no xusûs de merdim lazim vajo, ê wextî sowbî unîversîteyanê Artuklî ra teber zowbî tayn bajaran de zî beşê kurdî abî. Ê cayan de beşê kurmancî û zazakî cîya kerdî yanî. Yanî nameyê xo, nameyê înan kerd mesela işte Zaza dili ve Zaza dili ve kültürü û Kürt dili ve kültürü. Kürt dili qesta kurmancî yanî. Wexto va Zaza dili ve kültürü û Kürt dili ve kültürü yanî seke Zazakî kurdkî nîyo, yewna ziwan o. Kürt kültürü qestê înan kurmancî yanî nêvanê kurmancî mexsûs. O wext yanî Kurmanc tena kurd hesibnenê, zaza yona milet a, yona ziwan o, wina bi zanayîş wina kerdinê. Ma Artuklu de wina nêke, ma vanê işte kurdî zazakî, kurdî kurmancî yanî. Ma her di zî kurdî ama her yew yew lehçe ya. 2010 ra, 2012 ra hetanî 2020 Artuklu de xebitîyayê yanî. Yanî ez eger ez kilm vajî, Tabî o ti zanê mesela 5 Temmuz ra mesela FETÖ, Fethullahçıyan ra pey filan îdareyê unîversîteyan ê heme cayan vurîyayî. İşte nê hukmatê akp heme çî goreyê keyfê xo kerdê. Tay embazê ma, tay mamostayê welatperwerî mesela kar ra eştê. Yew çî bî ma vajî mamostayan ser te'da bî, wendekaran ser filan. Ê qedr û qîymetî ay beşan zî kemî bî û tedrîsatê înan, perwerdeyê înan zî sist bî. Ê min zî yanî eger ez bi zaf kilmî vaja, ez ewnîya ki yanî ê mumkun o ma bierzî ya ma çî bikî. Ma vajî vernîya ma bigîrî, ma ez mecbur menda mi çî kerd yanî ez emeklî bîya, ez teqawud bîya yanî. O wext ju kitab kut mi dest Malmîsanij ra. Mi vat ez gerek nê albumê xo de fekê zaraveyê bîne ra kî deyîran kirmanckî vajî. Mi ke albumê xo yo verên vat a Gerex de uza de Kanfedayê Dêrsimî muhîm kerd hem muzîk hem kî uza de helbest wand. Ti zana teneya yew zerrîya mi esta. A zerrîya ke dêrsimijî ci ra vanî zerrîya beli. A nika lete lete ti zana. A şewa ke ma yewbînî ra dûrî kewtî, ti mi ra ez to ra dûrî, ti mi ra ez to ra cîya. Ez gilayanê to yê sey gilanê şengebîyan ra dûrî, seke ma qaf ra qaf pêra kewtî dûrî. Ez tena to ra ney, huyayîşî ra zî dûrî kewta. Qalîkerdişî ra, werdişî ra, mentiqî ra ez kewta dûrî. Mentiqî ra. Nika çiyê girîyeno kele dano zereyê mi de, meperse, mevaje çi yo. O çiyo ke zerrîya to de pêl dano ey ra. Nika ez şermayena derdê xo vaja şarî rê. Kam do senî fehm biko dûrîya qaf ra qafî ra? Zerrîya ke may û pî zî fehm nêkenê ayî ra. Zimistan o nika. Zerrîya mi de zimistan, çeleyêkê ğedarê zimistanî bê to cemedi besto kişto kinaran. Pukelekêk ha werişta zereyê mi de bîya tofanêke, tayfunêke, tsunamîyêke. Zerrî xo şaş kerdo bê toyî ra bîya tewş yarê, yarê, bê yarî û henekanê to, peşmirîyayîşê to, lewanê to, cîfgirewtiş nika bîyo karêko zehmet mi rê yarê. De vaje ez senî hewn bika bê to? Senî, senî bê to? Nika ez senî vaja? Ez vaja ez veşaya? Ney. Ez nêweş a? Ney. Ez hewn û xeyalan de ya? Ney. Binê yew lihêfê Homayî de zî ez hewn nêkena, hewn nêkena bê to. Ney. Bêguman ti zana çira û ti nêvana qey. Binê tu lihêfê Homayî de ez tebat nêkena, ne xelat ne felat esto to ra. Qey, key aram bena tebitîyena na zerrî, no jehr û zuqum û qotik key, no înferno key? Şerm kenê Mem û Mecnûn û Xusrew û Kerem zî na zerrî ra. Sicirîyayîşê aye ra. Erê keynê, key do hewnê mi bêro sey benîademanê bînan? Key do nêmanê fîrewnê ke yewbînî re cîya kenê waşte û waşteyan? Key do biqedîyo hesrete zerrîyanê sicirîyayan? No pirêno adirên, no dej, no jan.